Bismillahirrahmanirrahim. Hemd û şukir ji Xaliqê Rehmanî re ku fesahet û beyan daye lîsanî, lîsan jî daye însanî. Hûn tev de bi xêr hatin vê civîna pîroz Xweda Eze we Cella me teva serfîraz bike. Bes ji bo ku Xweda me serfîraz bike beriya her tiştî ez dixwazim tiştekî bêjim. Lazim e tiştê ku em bêjin di me de hebe mewcûd bê. Tiştê ku em bêne ziman pêşî em di nefsa xwe de, di malbata xwe de, di civaka xwe de em pêk bênin. Wextê ku em pêk newênin heqê me nîne ku ji tu kesa em bixwazin. Û ez dixwazim bi kurtaseyî ji bo ku em hereketeke îslamî ne ji aliyê olî ve li meselê binerin. Ji bo wî awayî beriya her tiştî ez dixwazim bête fehmkirin ku ola îslamê, dînê îslamê sê tişt e. Yek jê ku afirandina. Lewra ji bo wî awayî Xweda Ezewecela di Qur'ana pîroz de dibêje, Inne fî xelqis semawati wel ardî we îxtîlafu lsînetikum we elwanîkum li ulil elbab. Di afirandina erd û asîmana de ibret hene ku hûn fehm bikin ji bo wa însanê aqilmend. Mana wêna di vir de tê fehmkirin ku Qur'ana pîroz ji wa însanê bi aqil re hatiye. Însanê ku aqlê wî tune be ne muxatebê wê ye. A di dua wehî bi kurtasî behsa hewcedariya însana dike. Yanî ji bo wî awayî wehî hatiya. Weke ku dibêje di Qur'ana pîroz de car din, Wenezelna aleykel kitabe tibyanen li kulli şey'in. Me ev pirtûka hana şiyandiye ku her tiştî ji we re şîrove bike. Yanî mana wê ne ji mirinê û hetanî çêbûnê, jiyanbûnê Qur'ana pîroz behsa hewcedariyê însanî dike. A sisiya car din Qur'ana pîroz behsa pêkanîna va hewcedariya dike. Hewcedariyê însanî çi ne, wê çawa bêne pêkanîn. Îşte di vir de hudûdê Xweda got dibêje. Dîsa Qur'ana pîroz dibêje, Weleqed darebna linnasi fî hazel Qur'ani min kulli meselin leallehum yetezekkerûn. Ve men yeteade hududullahi fe ulaike humuz zalimun. Dîsa dibêje kî me temsîla her tiştî daye. Ji bo wî awayî lazim e ev hewcedariyê însanî, ev piştgirêkên neqebeyna însana li gora wa tiştê ku me dayiye çareser bibin. Wextê ku ne li gora wa bê, mana wêna demekî însanê ku ji xeyrî Qur'ana pîroz çareseriyê bibîne ewana hidûdê Xweda li pêl dike yanî. Îca ji bo wî awayî em dixwazin ku bête fehmkirin yek ji va pêlkirina va hewcedariya jî îro halê hazir ev nîzîkê meriv karê bêje 200 300 sal ye ku pêlkirina zimanê kurdî ya û qedexekirina zimanê kurdî ya. Ji bo wî awayî car din Xweda Ezze we Celle dibêje, We min ayatihi xelqus semawati wel ardî we îxtilafu elsînetikum we elwanikum inne fî zalike ayatin lil alemîn. Xulqandina erd û asîman û xwelqandina reng û zimanê we ji ayetê Xweda ne ji wa însanê fehmker re. Yanî ew însanê ku fehm bike xulqandina erd û asîman û îxtîlafa reng û zimana ji ayetê Xweda ye. Car din Xweda Eze we Celle di Qur'ana pîroz de dibêje, Ve ma erselna min resûlin îlla bî lîsanî qewmihî. Me pêxember neşiyandine îlla her pêxemberekî bi zimanê qewmê wî me şiyandiye. Ji bo wî awayî me gotiya wehî hewcedariya însana ye. Madem kî Xweda Eze we Celle her pêxemberekî bi zimanê wa şiyandiye, çima zimanê vî gelî ku 50 milyona tê qedexekirin? Û mixabin ev nîzêkî 1000 salî ye jî em li ser navê ola Îslamê têne kuştin. û têne veşardin. Halê hazir jî a niha jî dewam dike, en nîzîk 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 ewa wê jî di Efrînê de me teva bi zindî godarî kir û me seyr kir yanî. Ji bo wî awayî meriv karê bêje weke got ayeta de hate îfadekirin cudatiya ziman û reng ji ayetê Xweda na. Xweda ji her ummetê re pêxember bi zimanê wa şiyandiya bo mesaja îlahî bête fehmkirin. Ji bo wî awayî perwerdekirina bi zimanê dayikê ji furûdatê dînî ye. Aniha em dibê li mêja ferz, pênc wext li ser me ferz in, peyva bi zimanê dayikê jî eynen weke li mêja ferz li ser me însanê kurd ferz e. A sisiya qedexekirin û newekheviya derfetên ji zimanê kurdî pêlvekirina hidûdê Xweda ye. Îro hinik ziman temamê derfetê dewletê ji wa re ne, ama bes hinik ziman bes ne qedexe ne. Ev newekheviya derfeta Ji zimana re pêlvekirina hidûdê îlahî ye. Başka tiştekî dîtirê ku merev bêje bi kurtayî ev e yanî. Min dixwest ez gelek tiştê dî bêjim ama ji bo ku zamanê min xilas bû bibexşin emanetê Xweda bim bimîne di xêr û xweşiyê de.